فشارên li ser Partiyê Demokratê Gelan roj bi rojê zêde dibin. Di vê çarçovê de dawakarê giştî Enqere daxwaza helgirtina parêzbendiyê li ser neh parlamentarên HDP diketin û daxwaz pêşkêşî serokatiya parlemanî kiriye. Di nav wan neh parlamentaran da hevseroka giştiya HDP Pervin Boldan jî gel daye. Demokrasi mutlaka kazanacaktır. Desilata Erdoğan bi her awayî zexta li ser Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ye berdewam dike. Daxwazkarê giştiyê Enqereyê dosyayekiya rakirina parêzbendiya neh parlamenterên Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ye amade kir û bi daxwaza rakirina parêzbendiya wan radestî wezîrê dadê kir. Bu ülke demokratik bir şekilde Di nav van her neh parlamenteran de hevseroka HDP'ye Pervin Boldan jî heye. sevgili arkadaşlar, Daxwazkarê giştiyê Enqereyê daxwaz ji parlamentoyê kir ku parêzbendiya hevseroka HDP Pervin Boldanê û ya parlamenterên HDP Fatma Kurtalanê, Garo Paylan, Huda Kaya, Meral Danış Beştaş, Hakkı Saruhan Oruç, Serpil Kamalbay Pekgöz, Sezai Temelî û Paro Dündar jî bên rakirin. Daxwazkarê giştiyê Enqereyê ev dosya bi mebesta lêkolîn û lêpirsînên bûyerên an jî protestoyên di meha Oktobra 2014 de bo lêxwedî derketina Kobanî hatine kirin da destpêkirin. Wekî têzanîn hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş jî ji 4 salan zêdetir di zindanê de ye. Her di vê mijarê de bi hezaran berpirs û endamên HDP'ye hatine girtin an jî siza li wan hatine birîn. Di vê navbeyinê de her îro dadgeha bilintiya Enqereyê bi sedema propagandaya terorê 2 sal û 6 meh sizayê hepsê bu parlamenterê HDP'ye yê Sakaryayê Faruk Gergerlioğlu jî erê kir. HDP'nin kapatılması Cihê gotinê ku hevpişkê AKP Devlet Bahçeliye serokê Partiya Nijadperest MHP jî daxwaz dike ku HDP yekcar bêgirtin. Bi temamî ji qeda siyaseta Tirkiyeyê bihê rakirin. Bunların parlamentodaki temsilcilerinde Serok Komarê Tirk Erdoğan bixwe jî HDP'ye yekser wekî rekxistinekî ya PKK'ye binav dike. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.